Merheba zarokno. Me îro ji we re çîrokek amade kiriye. Navê çîroka me ya îro Mişkê û Şêr e. Heke hûn jî amade bin em dest pê kin. Dem hatibû, dem çûbû. Kê hatibû, kê mabû. Di hiş û mejiyê me de çîrokên kal û pîrên me mabû. Dibêjin rojekî havînê gelekî germ bû. Şer li ber siya zinarekî xwe dirêj kiribû û raketibû. Mişkê jî xwe re deketibû nêçîrê. Bê hemdê li kişe ser pozê şêr û vê jî xew şiyar kir. Xwirînê bi şêr ket. Pir hêrs bû, xwest ku bi kulabên xwe mişkê bipelixîne. Lê beriya ku mişkê bipelixîne bike nanik, mişk bi dengekê li ber gerî jê re got. Min nekuje, ez gune me. Heke tu min bikujî jî ne tama goştê min xweş e, ne jî tu bi min têr dibî. Şêr bi van gotinên mişkê gelekî aciz bû. Bi awayekî xulmaşî xuriya. Lê mişk jê netirsiya û bi wêrekî ji şêr re got. Ya din jî heke tu bihêlî ez herim, ez ê rojekî teng de ez alîkariya te bikim. Şêr gelekî bi van gotinên miş re dikene. Disa jî kêfa wê bi van gotina miş re tê, dihêle bila ev here. Lê dilê xwe de jî dibêje. Bila mişkê re be, tu kî yî, tu yê rojek ji min re qenciyê bikî. Here karê xwe. Şêr van gotinên xwe got û kete xewekî bêbinî. Belê, roj li ser rojan derbas bû û rojekî şêr derkete li daristanê çû nêçîrê. Ji xwe re geriya. Dema ku di nêçîrê de digeriya, ji nişka ve ket kêmîneke nêçîrvanan. Nêçîrvanan torekî mezin li ser rêya nêçîra wî ya ku digeriya vegirtibûn. Derdora wê torê jî bi pûş û pelaş baş veşartibûn. Şer ket kortê û torê aliqî. Ji bo xwe xilas ke gelekî ber xwe da. Lê çiqas ber xwe dida ev qas torê dialiqî. Şêr ji hêz da ket. Dît ku êdî xilas bûne û ji vî kemînê tune, nikare xwe ji torê xilas bike. Xweriniyek were da dengê wî li hemû daristanê belav bû. Hemû lawir û teyrê daristanê dengê wî bihîst. Tew ji xew hişyar bûn. Lê mişkê jî dengê wî bihîst, dengê şêr nas kir. Bi lez û bez revî çû hawar û gaziya şêr. Hate ji şêr re û got. Şêr, bisekine, qet netirse. Ez ê niha te rizgar bikim. Ji kerema xwe, xwe nêne nebe. Ji ber ku tu xwe ewqas dibê dinê, tu betir li torê dialiqî. Dema wisa got, şêr sekinî û mişke jî dest bi kurisandina torê kir. Wan diranên xwe yên tûj mîna şûrê dest bi kurisandina torê kir. Kurisan, kurisan, kurisan. Pêşê kulabên şêr, paşê serê wî, dû re jî poçka wî û herî dawî jî nigê wî yên dawî ji torê filitan. Şêr di carekê de ji kemînê derket û xwe xilas kir. Bêriya ku şêr û mişk ji hev biqetin, mişk ji şêrê re got. Tê bîra te, dema min gotibû te min nekuje, ez ê rojekî tengasî werim û te xilas bikim. Ti min keniya bû. Lê îro çi bû? Îro ez hatim û min te xilas kir. Bila qet jî bira te neçe. Miş jî dikarin şêra xilas bikin. Şêr ji mişk re qet tiştekî negot. Xwe ker kir, serê xwe xist ber xwe û hêdî hêdî ji çavan dûr ket. Zarokno, em îro ji hatin dawiya çîrokê. Heta çîrokek de li xwe baş binêrin. Xatirê we. Dem baş. Dem baş.